بۆ ئاوڕدانەوە لە مێژوو و خەبات و قوربانیدانی هێزی پێشمەرگەی کوردستان، هەموو هەفتەیەک لە ڕادیۆی زاری کرمانجی میوانداری پێشمەرگەیەک دەکرێت و لە زاری خۆیانەوە داستان و قارەمانیەتیی هێزی پێشمەرگە دەگێڕنەوە. ڕۆژانی یەکشەممە ڕایب زراری لە پڕۆگرامی پێشمەرگە لەگەڵتان دەبێت. سڵاو بینەرانی زاری کرمانجی، ئەم کاتە و هەموو کاتێکتان باش، پێ خۆشحاڵین جارێک دیکە لە بەرنامەی پێشمەرگە بە ئێوەی خۆشەویست گەشتینەوە. بەلێ خۆشەویستان بۆ ئەم بەرنامەش میوانداری پێشمەرگەیەکی دیکەی قارەمانمان کردووە، ئەویش عەقید سادق بابکەیە کە لە ساڵی 1980 بڵێین لە شۆڕشی گوڵان کە لە ساڵی 1976 دەستی پێکرد، ئەو لە بیدایەتەکانی شۆڕشی گوڵان بۆتە پێشمەرگە و چەکی شەڕەفی کردۆتە شان و تا ئێستاش بەردەوامە لە خەباتکردن. ها سادق ئەم خێرات نادات کەن بۆ خێرن سەرچاوە. زۆر مەمنون سپاس بۆم بۆ. گەلەک سپاس. ها سادق ئەر بیداتی باس بکەی دەخۆ ها سادق ساڵە چەندێ بوویتە پێشمەرگە یەکێ بووە پێشمەرگە کێرێ بوو؟ ساڵە 1980 لە کەتینەی. بەلێ. تگە قوەتا دکتۆر سەعید بووین نەخۆ مەسئولی مە مستەفا عەبدولڕەحمان و عەبدولەفەق ئەحمەد بوون. بەلێ. بەس هەمە ئایدیو بوون ئەو سەرپەرش بوو جەنابی ئیدریسێ جوانەمەرگ لوێرە ئەم بووینە پێشمەرگە و پشتی هینگە ئەم چۆنیە مەفرەزات مەسەن ئەو چۆنە کرد کۆتت وێ ساڵێدا بێژین ساڵ 1980 ببیە پێشمەرگە و چەکێ شەرەفێ بکەیە شان و بێژین بەرگیریل خاکا پیرۆزا کوردستان بکە چ چ تو هاندا چ تشتێکی ئەو؟ خودێ خودێ زولم و ئەوە دوژمنە مرۆڤ ئەو کرد عەقیدە و بیر و باوەڕامەش هاندەر بوو مە مل بۆ دوژمنە کەس نەکرد و مە گوت دیفاع لە ئاخا خو وەتەنێ خو ملەتێ خو ئوستادێت خو کەین کو بنەماڵە بارزانە و مە ئەو عەقیدە هەبوو وێ عەقیدە مە کردە کوردستانێ ڕزگار کەین زولمێ لە سەر کوردستانێ نەهێلین بۆ هندێ مە کرد. ساڵ 1980 وەختا کو تو بیدەتە بێژین تە چەکێ شەڕێ پێ کردێشان. بەلێ. وەخت تە گۆتە کی یەکەم کەس کی بوو گوتە گوتە ئەز بمە پێشمەرگە؟ یەکەم کەس ئیدریس ڕەحمەتی بوو. بەلێ. چ بوو ڕێنما و. خودێ گۆتە مە گۆتە من نەبیە پێشمەرگە توی بچووکی دێ تەنێ. تەمەنێ تە چەند بوو هینگێ؟ تەقریبەن 16 ساڵ بووم. بەلێ. گۆتە من توی بچووکی 16 17 با درۆ تێدا نەبێ. بەلێ بەلێ. گوت تو بچووکی و دێ تا نێرمە دەروە بخۆ بخینەم گوتە ئەز بەنێ ئەز تە چێتر نیم ئەز دێ هەبمە پێشمەرگە. بەلێ. ئمجا ئەز بوومە پێشمەرگە و زۆر محاوەلەی کرد گوتی نەبیێ هەوەرە دێ چینە ئیرانێش من گوتێ نا وەڵا قوربان ئەز لنگۆ چێتر نیم ئەز لە دێ بمە پێشمەرگە. ماڵ. ماڵا من دایک من بابێ من من بیر نای وەختی ئەمرێ خودێ. بەلێ. دایکا من و خویشکێن منیش لە هەریرێ بوون. بەلێ. وەختی وان زانی تو وەختە دا کو تو بووە پێشمەرگە. ئەرێ وەڵا وش. هەستی وان کو تو وەختە. خودێ هەستی وانیش گوتە من نێوە. بەلێ. تو تازە یە چۆی نێوە. زۆر ئەزیەتە واش دا وەختی خۆ حکومەتی. بەلێ. بەس باش بوو وەکو ئەو نەگرتن و ئەو نەی نەخۆ گەلێکیان گرتن. بەلێ بەلێ. ساڵ 1980 کو تو بووە پێشمەرگە و کەتینە یەکەم جار کوتە چەک کردیە شان تو بووە پێشمەرگە. تو وەختان چەند ڕۆژە تو ماوە هەتا تو یەکەم جار تو گەڕیاف ماڵ ئەگەر تو ماڵ بوویت ئەز نەگەڕیام ئەز. چەند ماوە چەند بوو؟ وەڵای تەقریبەن دو ساڵە تشتێکی وە هەنگی ئەز هاتمە عەردێ ئازاد کردی هەبوو دایکام و خویشکام و هاتنە نک من. بەلێ. پشتی هەنگی ئەم شەش هەیوال لێرە بووین ئەم چۆین و ئیرانێ. هەلە کە دی ئەز هاتمەوە من ژنە لە عەردێ ئازاد کردی نای. بەلێ. هەنگی من خێز. ساڵە چەندی بوو؟ ساڵە 83 بوو. 83. بەلێ. تو وەختە تو پێشمەرگە و چیا پێشمەرگە بوو. خۆزم من چ- فلیمەک بۆتە لێ گیر بانگی بەلێ. لە خیوەتا خۆ لە داوەتا خۆ لە ئەوا خۆ پێشمەرگە لە مقەڕ بوو. بەلێ، بەلێ. ئەرێ وەڵا. ئیجا هۆ بوو پێشمەرگاتیامە هۆ بوو ژن ئینان و ماڵداریامەشە هۆ بوو. بەلێ. بەلێ. تو وەخت یەکەم چەک کوتە هەر چ چەک چ جۆرە چەکێک بووتە هەلگرتێ؟ یەکەم ئەو چەکێ یەکەم دافتە؟ ئەم یەک بوو. بەلێ. ئەم یەک بوو پشتی هینگە ئەم چۆینە ئیرانێ بۆ مەکردنە سمینۆف. بەلێ. پشتی سمینۆفەش قەدەرێکی سمینۆف مە بوو پشتی هینگی بووە بووە غەتارە. بەلێ. بەلێ. هەل ساڵ 1980 کو تو بووە پێشمەرگە هەل وێ ساڵدا چوونە ئیرانێ یان پاشی چ ساڵێک بوون تا وەرە ئیرانێ تەقریبەن بوون؟ مە ئەز هەیوا 11 بوو. بەلێ. من ئەز هاتە هەیوا سێ ئەم چۆین نۆزدەی هەیوا سێ ئەم تورکا ڕا چۆین و ئیرانێ دیە ئیدریسی ڕەحمەتی. ژ نەڤرۆز بوو یەک دو ڕۆژ بەلێ مابوو بەلێ. نەڤرۆز بەلێ. ئەم حسابا من نەورۆزێ ئەم گەشتینە گەلیێ گادەرە. بەلێ. Tu mawayê da bêjin hel heştê heta bêjin raperînê yan bêjin heta eger şerê xwekorkê ve wergirîn li 88ê tu mawayê da zor şer û dastan bêjin gel rejîma Be'es hatin we. Çi dastanek yan çi şerekê girîng ku te tu mawayê da tê de beşdarî kiribîtin rûberûy bêjin dijmin û bîte ve çi şerek bû? Xwedê li li Xerwanê em zor bê ser û ber bûn. Ger wa Xerwanê hayê deşta Berazgir. Li Şikêrê Bêşûn hindek cemaetêk me lê bûn. Sê neferên me şehîd bûn li wêrê bes ez li wêrê nebûm. Ez em li ger wa Xerwanê bûm. Vêca we heta hatîne serê çayê kitkînê li wêrê Dixtor Seîdê gote min te biçûkê di xwe bûne birine min gotê xwe Mam Seîd ma şer ez ku biçim. Gotî nabîtin dibî biçe biçûkê di xwe bibey. Ez hestam bi xurtî ez yê nardim. Serê deriya xêzana te hingî dike ku tu hingî bêjin bû zava tu sala ta û bin xîretê û tu çiya çolê Kurdistanê bi hev bimîn te ber bin xîretê. Zor memnûnî wanîn ku wan tehemule kir didge me. Ha ew bûn mesela neke ew ew şan der bûn bo me rastî. Alpij bûn bo. Alpij bûn belê. Uca hew bû min birne Îranê piştî hingî ez ham me dî cemaet geş nexwa kurkî ez ham me nik cemaetê. Tu tu mawayê da li heştê heta 88ê bêjin zor şervangê tu berê Şêrwan yan Sogê yê Gerwa Sarkî yan her şerekî diye bî çi şer we ziyatir ku. Xwedê Şêrwan me li Şêrwan da. Me li Gerwa sa ewê da ya Sorekî da. Piştî hingî Uca sal qewît bîra min nayêne. Belê belê. Kaç sal ev bû çi ev bû. Zor be ew şera 81 heta 83 84 li wir koma wê de dirû da. Bizabit belê. Piştî hingî me çûyne Rebîekê li me li çiya çûyne çiyayê bila dosti. Li wêrê me bi topar mêrge sorê da. Me topa ewek Rebîekê. Hingekê da bû hingî kî bû serperiştiyarê hingî. Hingî Doktor Seîd bû. Her Doktor Seîd bû. Belê Doktor Seîd bû. Çend bû jimara. Mesela li pê da Mustafa mefreze bûn. Belê. Belê me mefrezê me Mistefa Abdurrahman û Ewlaq Feq Ehmed bûn. Belê. Tu êrê da bêjin ew çekê hingo beramber çekê dijmin e. Ta çend çekekê sivek bû hingo çand ew çi wekir bû ku her bêjin hew dastan û ew şerê serkevim ser dijmin. Çekê zor gewre me 57 hebûn semili tawdin eynî top bûn. Belê. RPG bû. Naveke dî hebû digotê bazûke neza çi wekî wekî qazîfa bûn ew bûn. Tu ge silahê hûr dest kelaşê. Hadin çon anga ku bû tu wexta mesela bêjin eger Şêrwan tu bê Mêrge Sorê yan Mêrge Sorê çe bira dost yan. Pêçka tatîn. Pêçka tatîn û pêçka şonya. Li wan û navbeyna bêjin mefrezê di rejîma Be'es ew Rebî'a tu şêrwan lê nebûn ku xwe derbas kir. Me hindek ca ew ê nehênî hebûn meselê daxilî. Bêne me mesel ê radên ê radên ew bo me rênimayê dikirdin nexwe. Hatin çon ango ziyatır bi şevê bû yan Şevê bû. Hani bêjin eger tu şêron hat be Mêrge Sorê şevekê de yan çend şeva da bi Xwedê me meselen tu bî bên li ketîneyê nêzîk bû bo wêrê. Du saet sê saet maban bo mexreb tu bî nav dara ra bi dizî we bi çilo li xwe alînin ewa dikin heta nê xwe nêzîk dikin. Mesela bi şevê lê da yan mexrebê tu bî rê kewîn tu bî hingî geyne Rebîa li Rebîa te. Hingî bêjin tu wexta ku hingo hind hado ço dikir xwarin ango ev ya ku Xwedê xwariniş ya baş bû bi nisbet. Ya baş bû bes wekî ewro nebû. Belê. Nan heba bes bû. Nan û çayek heba bes bû. Hingo diye xwedî nav yan xelkî bêjin yê mentîqê Xwedê xelkî harikariya me dikir hindek ca eke mesel xelk bes kêm mabûn xelk nemabû. Nexwe me li miqeritîne hindek ca hindek ca ji xelkî ve hawkariya me dikir dida me. Nexwe xurt piştê bû dewara. Eger hingo mefrezek da nabîtin tu mefrez da hing tu yek şevê da bêjin hingo ewa xwe dikir yan hin ker mala ve çend şeveka yan çend rojeka da bêjin hingo şan wê Rebî'ê bistînin yan Hindek ca em zererê dijmin bidin. Em hindek ca du şeva sê şeva dimayîn hindek ca heyvekê dimayîne li çiyayê. Belê. Heta bo me her diket me li Rebî'ekê daba. Yan du Rebî'a daba. Belê. Eger kesek du wext da birîndar bibe çareseriya we ku bû? Xwedê me hindek doktor diye dabûn min zemîl bûn wan îlac dikir heta me tîna we yan dibî biriba Îranê eke zor bêçare biba. Belê. Tu mawey da bêjin renge te bêjin Îdrîsê rehmet te dîtbîtin. Eger rê nimayek yan tiştek her dem ku li nav pêşmergeyê basî kirbî çunke zor ew biraderê dibêjin yan ew kesê ku pêşmergê şoreşa Eylûlê Gulanê ku min dawet kir zor bas ne ku bêjin Îdrîs Barzanî qet xwe li pêşmergeyê ciya nekiriye ve nan û avê û cil û bergê we heme wekû pêşmergeyê bû. Çi car lê cuda nebû. Me pêlawa qêrt pê dabû, ji pêlawa qêrt pê dabû. Ew di bin xîwetê bû, em ji bin xîwetê bûyîn. Eme tatîne nane ew jî tatin nane. Çi ferqey nebû diye pêşmerge. Çi digot hengo her çi digot hengo got şekil herdem bîra te bî taze heme ca tibî bête me îşala digeyne hedefekî îşala bes bi xwe tifaq bin bi xwe gelêk baş bin ti gelêk ti rêk û pêk bin xwe ne ew ken meselen xwe bo dijminan neçemînin çi cara îşala dihe serkewtin bo me bî. Belê. Me dît piştî bêjin van dastano yan van şeran ewil sala bijîn 1988 ê bijîn paş şerê Iraq û Îranê ew kul dastana xwe Kurkê bijîn ev şer kevte sinûrê îdara Soran dest pê kete eger wê dastanê tu beşdar bibî de xwe bijîn sereta wê dastana. Piştî 88ê? Belê dastana xwe Kurkê eger baz bikey de. Aha xwe Kurkê ew bû wextî wekî min bo te gote mesela min eme biçûkên min lêre bûn li erdê azadkirdî bûn. Vêca em heta Gerwa heta çiyakî dibêne kitkînî pişta heyatê heta û çiya ez diyela her li min qeret Doktor Seîdî gote min tu here biçûkên me li Baradê bûn li ay Xerwanê bûn. Gote min here bibe bi rehmet bî Mistefay û ew û gotiyane me bibe min jî gote ez nabim biçûka carê ma şer e û gotiyane min nabî axir me me sahibê fengînê bes tu biçûka xwe di nav de nayê ew qebahete bo me. Wila ew bû min biçûk birine ew heta ez hatime ew hatine kora we êdî ez geriyam ew hatime nik wan êdî şereke zor. Çend çend roja tu li xwe korkê me be? Teqrîben sê çar roja mame we. Sê çar. Ma heta ez çûm bi pêya biçûk min bir. Yan eger tu li wêrê bi yan mesela ta wêrê bibêjin Serok Barzanî hate wêrê û xîtabekî da basê kir. Ev ta çend ev ta çend bêjin handan e yan palpiştek bû pêşmergeyî were û hêz û toneka da hêz pêşmergeyî. Wêrê me ziyattir dibû. Wêrê me ew tir dibû. Cenabê Serokî xîtab da û ewê da gotî heta hindeş emir kir gotî îşela dê dê te gorî wezeke dê te goranî gorankarî dê bi sedayê yan rijim mecbûr e tiştekî bo me bike yan wezeke xulasa gotî dê gorî to nabî bi am. Belê. Ew şerê xwe Kurkê bêjîn baş. Bêjîn 40 çend rojek ew bû ku bi hêzê pêşmerge belê hêzê pêşmerge ser rejîma Be'za serkeftin û eva ta çend mizgîniyek bû bûn got xweşek bû ku vê dastana xwe ya girîng bêjîn. Me hewa digirt Kurdistan me azad kir eynî. Rejîma Be'z bêjîn paş ew şerê digel Îranê heme hêz û quweta xwe dabû berê xwe dabû xwe Kurkê. Heme quweta xwe îna xwe Kurkê. Heme quweta xwe îna ya li Îranê bi kar tîna hemî heleke dî îna me. Xuda ji kerem kird û mişayixê Barzan serketin û Bi zerereke kêm jî zor nebû. Zererîn kir zor bes bi nisbet wi şerê kêm bû. Belê. Ew Serok Barzanî wê xîtabek da paş ew bêjin 88 ku şerê xwe Kurkê kota hate niha tu yekê me dî bêjin raperîn çêbû bêjin ser destê Serok Barzanî ew bi xelê bêjin derwazê raperînê ranî ku 53 dest pê kir heta 23 bêjin Kerkûkê hemû Kurdistan hatiye azad kirin. Hind wext li kêrê bûn eger te beşdarî kiribîtin kêrê bû yekem car. Wextê nuha tu yekê? Belê nuha tu yekê raperînê. Nuha tu yekê em hatîn hatîne. Hin li Îranê bûn hingî. Me li Îranê bûn. Em hatîne li li jina zêwey trompêl bo me girtin em înayne Pîranşer. Li wê rê eynî me hind pindek trompêlê dî hatîne gerbî. Hacî Omer. Hatîne Hacî Omer. Li Hacî Omer em hatîn hatîne hatîne Soran. Em li Soran bûn, çi cî nebûn em biçînê, çi cî ew nebûn. Em çûne mizgeftekî da, mizgefta Mela Seîd bînê ya ya dolê da. Elheqe Mela Seîd hat gotiye Doktor Seîd nabî cema me li filkê Soran bûn. Hem li wê ew bûbûn hat gotî nabîtin gotî mizgeftê. Doktor Seîd jî gotî mamosta ma li mizgeftê alem bixwe gotî ewe gotî muhîmtir e li. Rizgarkirina nîştîmaniyek ya destê. Gotî ewe ji taate tê da, ewe ji pêşmerge ji taate tê da. Wila em tê da bûn du sê rojeka piştî hingî em çûne Xelîfanê. Xelîfan. Hingî Soran azad bibû? Belê belê azad bû. Cenabê Serokî lêre hate êre. Serok Barzanî hate êre. Belê. Belê. Axot bû alemê bû xelkî û cemawere. Piştî hingî em li Xelîfanê Li Xelîfanê em çûne Hewlêrê. Belê. Çûne Hewlêrê, li Hewlêrê em çûne rastî ez neçûm bo Kerkûk. Belê. Bes cemaet çûne Kerkûkê jî. Belê. Li wê wextê çûne koyê Serok Barzanî koyê bijîn wê ji gotarek da tu geda Ez geda nebûm. Nexêr ez geda nebûm. Men çûn me sinûrê me ew hinde bû. Lê Heta Şeqla. Belê. Belê. Îca em li wê rê geriyayne we me hatine Mesîfe. Li Mesîfe hikûmet li me negeriya watoş. Em çûn gotiyana me Hewlêra berda em çûne seytera Hewlêrê wela li heme rexa rida baba xwe me. Xwedê me we hatîn heta hatîn û Mesîfe. Yek du şeva li wê mayne me piştî hingî hikûmetê hicûmî nav me. Îna mesîfê mesîf girt. Di lay serê bilind re hatin. Xwedê em nav mesîfê de bûn, debabeş nav mesîfê de bûn. Weto me bi çi halê hey xwe xelas kirin heta hatîne Korê. Li Korêş hindek cemaetên me di pêş me çûbûn. Bi rehmet bî Mistefa amîr mefrezê me bû. We gote Dixtor Seîdî got Dixtor Seîdî jî gotî Sadiqe û du ra pinêre bila biçî bîn te we cemaetê. Min jî gotî ez naçim. 11 nefer mabûne we. Êt me, êt quweta me. Nexwe êt dîş ma êt dîş hatbûn wala êt dîş ha hindek li quwetekê hatbûn bes êt êt quwet barzan te 12 nefera zêdetir nebûn. Ewil. Wila ez dûra çûm neherî pêya bûm hazî pêya kî ve çim ez negeşme kes. Ha me miqerê me xelîfanî neherî. Ha me ew ê ez şevê ha me sar dawê. Neferekê Hep pêya bû. Hep pêya. Ê ma tu pêya qet kê ew ê wila em teqrîben li Çend şefa rojan, wê çend ret şev û bû. rojan riya her. Ez li teqrîben saet 12 bû li wêrê hatîn. Em ê du nefer bûn. Hatîne Herîrî bi mexrebe. Bi şevê hatîn çoyne xelîfanê neherî. Çoyne hatîne Sardayê. Şevê li wêrê bûn. Wila spêdê bi rehmet bî Mistefa ji dû me re hat. Ew şev şeva paş ji dû me re hat. Wila wextekî min hin dît gotî wila şevê dît denga topa tat. Got wila şevê dî hicûmê yê me kirdi. Yê me du pêşmergê me yê quwetê yek ye he xwarzayekî me her du yê gundê me bûn. Her du xwarzayê me bûn belê Elî Silêman û Mihemed Emîn Balo. Ew şehîd bûn. Me cenazeyê wan birine koleka şandine. Hingî zehmet bû. Belê me li koleka we şandin û piştî hingî em hatîn û yekser em hatîne korê em li korê bûn heta Axirîn. Heta Kurdistan duristî azad bû ji 23 ew bû ku Kerkûkê jî. Belê belê heta wevda me çû Bexda û piştî hingî cenabê serokî çû em hel wê bûn bes wextî cenabê serokî çû piştî hingî em hindeke dî nane cê me hingî dinya rehet bû ew bû 45 roja em. Kengî Îranê bijîn aliyê xwe ew hingî kengî gerane Kurdistanê. Niha tu yekî. Belê. Niha tu yekî ma heywan de bû. Belê. Exî de gerem bas şerê vê dûar bikin şerê DAIŞ bijîn bes şerê bijîn 2014 ew bijîn şerekê negîsîmê tû herêma Kurdistanê kir û ew rêxirawa terorîstî bijîn ku hem reqat biya ku herêma Kurdistanê qewarê herêma Kurdistanê bes bijîn ew bijîn serkirdatiya Serok Barzanî bijîn Kurdistan nek her nema belku roj bi rojî jî pêstir bû. Erê wallah elhamdulillah. Ev şera eger te tê de beşdar bû çi dastan hebû yan bijîn şerê DAIŞ digel ew şerê çiya û çolê di Kurdistanê çi ciyawazî hebû gelê? Xwedê zor ciyawazî hebû. Ciyawaziya çi bû belê? Ya der mesela deşt bû. Belê. Em ê şerê deştê nekiribû. We. Li bendê birek sîlahê me ew sîlah nebû. Sîlahê wan jî yê yê hikûmetekî ketibû dest wan. Ji li bendê birek zehmet bû bo me. Bes Xwedayê ji kerem kird û hîmeta cenabê serokî û em serkewtîn. Hadi Eqîd em spasiya didin ku te ev amade bû radyo Zarî Kirmancî. Ez memnûnî. Rastî eger em basî van dastana bikin heyekî. Nabirin. Renge nek bi saetekî û du saet renge reng roja û bijîn ew şerê DAIŞ çend sala xwend em neşin bi saetekî yan du saeta basî bes evan hemû dastan bûn hemû mêjû ew bû Kurdan renge tu ma wej da bêjin her eger her şoreşê di bîdetê di barzana yekê ye duê ye yan eger pêş wanê jî bêjin her şeret vê da şoreşa Eylûlê ye Gulanê ye Raperîn e şeret Renge zor fermande, zor pêşmergê dixwarin me her ders danî. Me ders dan bese beşe wê xînan bêjin taze em bînî berhemê xînan ku Kurdistan azad bûyî. Tu mesela em heme digerin Kurdistanê tu lêre eger Silêmanî biçe Duhokê yan Duhokê biçe Silêmanî yan biçe Zaxo Helebce tu azadê digerî. Ev e bêjin ev e berhem û xîn û xebat û qurbancana bêjin şehîda û pêşmerga û evan e. İnşallah Kurdistan dê here serkeftî bîtûn dê bi ser destê Serok Barzanî ji genî û welat xwe kevî dewleta Kurdî ye. İnşallah inşallah. Eqîd em spasiya te dikin dubare ku tu amade bû Radyo Azad Kirmancî. Zor memnûn dest Zor spas Eqîd. Destê te got xweş. Gelek spas serçav serçav Eqîd. Belê bîneranî Zarê Kirmancî ewan got digel Eqîd Sadiq babkeyî bû heta rojeka dî û heta digel pêşmergeyekî digel qareman bimînin bi xêr û Kurdistanî şerî avedan bîtin. İnşallah her avadan bît.